Silav û rêz guhdarên hêvî û dema we xweş bê guhdarên hêja di vê xelekê de ji goşeya tiknoşiyan. Guhdarên delal di vê xelekê de pirsa me ji birêz Abdullah ew e dema mobaylê mirov neerfê li ser sîmê û her weha namek li ser wê tê nivîs go li aymî xeyr sehîh. Gelo çi sedema vê kêşeyê ye û rêya çareseriya wê çawa ye? Guhdarên hêja wê niha birêz Abdullah yê ku di vî warî de kar dike wê ji me re dê xuya kirin. Abdullah em xêr hatina te dikin di koşeya teknolojiyan de. Serçava ehlen sehlen. Abdullah pirsa me îro ji te re dema mobaylê mirov neerfê li ser sîmê û bi kar neyê û her wiha namek tê li ser nivîs û dibêje gol aymî xeyr sehîh. Gelo ev kêşeya hanê bi sedema çi ye? Tu ji me re bidî xuyakirin û rêya çareseriya wê jî tu ji me re bêjî. Ehlen sehlen serçava ev aymî xeyr sehîh reqm aymî xeyr sehîh dibînit ev şikleha bis cihazê îmaratî de çêdibî yê sînî îmaratî. Taban yê Sînî ne şert e Samsung bê îhtîmale Samsung bê îhtîmale HTC bê îhtîmale Huawei bê elmuhim hardî vî MTK dibêjin di MediaTek hesran ev cihazê hev vê mişkilê dikin ev bi suxte til IMI meyzênê ev hatif til reqema IMI bil adê necmê murabba 06 murabba em didin bidekê unavailable el IMI غير صحيح bîste IMI xeta ev ne çi xetê xêtê de çi sîmê xêtê de Sûrî bê korek bê çi bê şebekê nadê em ê çawa helkin Ev em ê careke dî aymekî nû bidinê de. Taban bernamecê vî jî hene. Bernamecê vî dirêwir em çê dikin. Taban heseb cîhaz jî dibêne bis bernamecê cime piçekî em ser şixulin bêhtir bi kar tênin MTK Dirwê Tool ev bernamecê heye. Navê wî MTK Dirwê Tool. Taban ez daratî wî hene donî faslê sê. Di vir de tê xeyara mutewirîn vekê di cîhaz de hesran. Piştî di xeyara mutewirîn vekê xeyara mutewirîn tê werê teshîhî û îspîtê vekê semah bi mewaqe û hemiyetê her duke bi eşrênê tê cihazê xwe biweslênê kompûter tê bernamecê xwe vekê bis cihaz arifî ser di vir de di vê xaneyê de aymî xane aymî aymî tên eva hat cima tê lê bidê aymî yekê aymî du heseb cihaz çend xet e tê xetek bê tê aymîkî nû jê re binivîsê 15 reqemên ser vê dekê 15 reqemin yekî kevin cim te hebê an ji ber xetê sûrî tî mişkilî çi aymî bî tî mişkilî elmuhim aymî kevê ser cihazê bişoxlê wextê ji Tirkî re bixwazê divê aymîkî Tirkî misecel Tirkî bidî de ev niha ji ber Sûriye min çi aymî bidî elmuhim 15 reqem bin te 15 reqemê xwe binivîs tê li vir bidê replîk aymî Sumcer te lê de tê li neam bidê wîste cihaz piştî cihaz bi tafên pêxî cihaz tê cihaz bê tê li muwafeq bidê tê report bidê ev ya hade qila tê lê bidê cihazê te yê cihaz bê tê meyzênê aymî vegera tê xeta xwe tê de cihaz şegal e. Abdullah te got hekî xetek bi hekî di xet bin. Du xet bin nefs şiye. Cihaz bernamej ser di xeta dête. Bes yek bê yek bê do min te her dikan nivîsî. Nav cihazê me sîmeke. Tê de kî nivîsî. Bes bernamej musamma wextê di sîm bê. Min min halo di sîmekê sîme duê. Wextê do bin tu her dike tê vê dijî yekî nivîsî tê virî. Taban la ala te'yin ha min vîst aymîk ji ber xwe ji îtîbar ji ber xeta Sûrî. Em wextê Tirkî bê tu aymîk Tirkî. Çi dibê nefs reqem ji her duwara an? Çi dibê tu mişkilen Sûrî tu mişkilen. Eywa. Alî tu mişkilen hat. Spasiya te dikin. Ehlen ve sehlen ser çawa. Guhdarên hêja em gihan dawiya vê xelekê û heta xelekeka din û kêşeyên din hûn bimînin di xweşiyê de.